Dilxaz Mihemed ji Şamê gel me ye. Dilxaz, Kurdên me yên ku li Şamê dimînin, yên ku ji berê ve lê dimînin her cîgir in, yên ku bo kar û xebatê yan her tiştek dihatine. Ewana çawa temaşeyî vê rêketina nû dikin? Belê Sîma behsa Sûriyeyê bi giştî bikim gelekî kêfxweş bû bi vê rêkeftina he û her karvedanên wê ji dûnê şeve ta ku niha berdewam in xelkê Sûriyeyê bi giştî kêfxweşiya xwe didê xuyakirin Ereb berî Kurdan bi rastî ez karim amaje bikim her ji dûnê şev ahengê kêfxweşiyê hatine li derxistin heta wekû niha ji ber ku xelkên Ereb yên Şamê dibêjin ku Em îdî aciz bûne, em nema dixwazin îdî şer çê bibê, ev rêkeftina he dibê ku bibê egerê ku îdî ev şere nema werê kirin, xelkên Sûriyeyê bi giştî de di xweşiyekî de bijîn, destê xwe bêxin destê hev de Sûriyeyê ber û geşeyeke mezin bibin. Li vê derê jî wekû te amaje pê kirî bêguman jimareke mezin ya Kurdan di Şamê de heye di taxên Mezin ku taxê Kurdan taxekî gelekî mezin bêguman wan jî gelekî kêfxweşiya xwe da xuyakirin li vê derê. Mêvanekî min heye mamosta Abdurrahman Şêxo eger kerem kê vê dê mamosta eger tu ji min behsê bikî wekû Kurdekî li Şamê tê dimêne hûn çiqasî kêfxweş in bi vê rêkeftina ku di navbera Mezlûm Ebdê û Ehmed Şera de hatî kirin. Berî berî her tiştî rêz û silav ji we re, xêrhatina we dikin li vê derê li Şamê. Ez parêzer Ebdirehman Şêxo ji xelkê Kobanê me li Şamê rûdene. Keko cihê kêfxweşî ye, bi rastî cihê kêfxweşî ye ev hevlehatina han û her kes yanî belkî çi Kurd bê çi Ereb bê Rabûna şer di navbera mileta wê ekîd jê kêfxweşiyê bê di nav vî miletî de. Em hêvîdar in ew binûdê wê tevda tevda bên tebqandin di navbera her du cîheta de. Me teva jî dî miletê me xelkê me yî Sûrê, Kurdê wê, Erebê wê ji Şamê, Humis, Hema belkî we dîtin li ser qenatê televîzyona kêfxweş bûn. Xelkê me jî derketibûn kolana û kêfxweşiya xwe dabûn xuyakirin û baş e. Di nav wan xalên rêkeftinê de yê ku te xwendîn çi xala wilo giring hebû wilo dilê te gelekî pê xweş kir? Tiştê dilê min pê xweş e sê çar cara tê re derbas bûye dewlê Sûriyê. Meselen li mujtema el kurdî fî dewlê Sûriyê fî dewl di sê cara. Em hêvî ne Ew gotina yanî dewlê Sûriyê cî bigire ji dêvla li Cumhuriyê li Erebiyê Sûriyê. Ji ber yanî niha elema ku niha ala ku niha radihêjin li vê derê Sûriyê ew ala şoreşa bû dijî Frensa ew ala serxwebûnê îstîqlalê bû. Di dema wê alê de navê wê Cumhuriyê Sûriyê bû. Berî wê dewle Sûriyê bû. Yanî piştî teva zanin piştî Be'sî hate ser hukum navê wê kirin Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê. Mamosta Abdurrahman Şexo gelek spas pêş gote. Belê Sîma ez dixwazim amaje vê yekê bikim ku gelek daxwazên Kurda hebûn bi taybetî ji bo destûra nû ya Sûriyê her çend rêkeftin wekû Em bêjin rûsa aqlam jêr hatine nivîsandin te zelalbûneke zêde tê de lê renge di pêşerojê de zelalbûnek tê de çê bibe xwesta Kurdan ew e ku navê Komara Erebiya Sûriyeyê were guhertin ji bo Komara Sûriyeyê la merkezî di nava Sûriyeyê de were dirustkirin ta ku mafê hemû pêkhatên Sûrî di nava vê destûra nû de parastî bes karim amaje bo yekê bikim. Hemû pêkhateyên Sûrî bi vê rêkeftinê gelekî dilxweş in ji ber ku hinek xal di nava wê rêkeftinê de hebûn ku amaje bo yekê kirin divê agirbest li Sûriyeyê were ragihandin şer êdî nema çêbê. Ev xalek gelekî giring bû li dev xelkên Ereb ez taybetî amaje bo yekê bikim ji ber ku wekû min destpêkê jî amaje pê kirî ew gelekî ji şer aciz bûne. Vê yekê dibînin cihê dilxweşiyê ye weke gotî heta ku niha jî kêfxweşiyên wan berdewam in Sîma. Gelek spas dikim Dilxwaz Mihemed nûçegiya Nûdaw li Şamê li gel me bû.